Birêz Ayşa sibeha we bixêr, hûn bixêr hatin weşana me. Gelek spas ji bo beşdarbûna we ji bernameya me re. Beriya her tiştî ez sersaxiyê ji we dixwazim bila giyanê we sax be û bila di gora xwe de jî şad jiyan bike û hezar rehim jî li gora wî be. Di serî de heger peyamek we hebe beriya tu pirsê ez li we guhdarî bikim. Silav û rêz di şexsê Salih Mislim de em şehîdê Kurd û Kurdistanê bi bîr tînin, em bejna xwe li beran ditewînin. Belkî Salih Mislim ji min re digot tu komîtana min î. Hîro ez jî jê re dibêm tu komîtanê şehîdan î, tu komîtanê min î. Salih Mislim belkî ji 80 de heta rojê hîro Salih Mislim li ser kar û xebat û berxwedana xwe ye. 44 parçeyê Kurdistanê belkî Salih Mislim wekû siyasetmedarekî Kurd tekoşîna xwe û berxwedana xwe berdewam dikir. Gelek caran hate girtin, li Ewropa hate girtin, di dawê de zaten bû mehkûmê cîhanê tevayî. Ji bo vê yekê berxwedana Salih Mislim hîro ku em dibînine encama tekoşîna ku li hîro li Rojava em dibînin encameke ne bi dawê ye lê ema encameke bi rastî wekû siyasî ku me dît serhildan û şoreşê berê ku çawa ketin û vemirtin Lê ema encama siyasî em bi dijmin re li ser masê rûniştin. Va jî serkeftineke di encama siyasetmedarên Kurdan de ku hîro li ser masê em bi hevdu re rûniştin, em kanin nîqaşê bikin û meşrûa me, meşrûa Apoyî, bedîla bedîlê ku em li ser xebatê bikin heye. Ji bo vê em dibêjin hîro siyasiyan jî em bi ser ketin. Me berê digot em eskerî bi ser ketin lê ema em siyasî jî em bi bin ketin. Hîro jî em kanin bibêjin siyasetmedarê me hiştin ku di va pêvajoya siyasî de em li ser masê rûnin bi hevdu re nîqaş bikin. Salih Mislim belkî Bavê zarokê min bû lê hemanî nêzî 18 sal Salih Mislim ji mal derketiye. Salih Mislim rêhevalê min bû. Rêhevalê qedera min bû. Rêhevalê tekoşîna ku min jî sanî bi sanî, deqe bi deqe min xwest ez tevî vê xebatê bibim. Ew jî wî jî piştgiriya min dikir. Navbera me de îtîfaqek hebû ku ez di hundirî welata bim, ew jî wekû rêxistin çawa dixwaze ew jî bi wî rengî tev bigerê. Ev jî sozê navberê me de bû, min jî sozê xwe pêk anî. Belkî min di bin darbesta Şehîd Şervan de min tiliyên serkeftinê rakirin û min got, Em ê şoreşa me şoreşeke însanî, şoreşeke demokrasî, me tiliyên serkeftinê rakirin. Ez ê di bin darbesta Salih Mislim de ez ê tiliyên serkeftinê careke dîn û sozê xwe nû bikim. Em hêvî dikin ku şehadeta Salih Mislim bibe wesîla aşîtiyake nû. Tenê ne li ser pelan be. Birêz Ayşe ez naxwazim te qut bikim lê dixwazim wê ji te bipirsim heger tu dengê min dike ez dîsa sersaxiyê ji wir dixwazim bila bibe wesîla ku Birêz Ayşe heger tu dengê min dike ez dixwazim wê ji te bêjim dîsa bila serê te û zarokên te sax be xisareke gelekî mezin bû bo me em jî teva pê êşiyan lê bo me cihê hêzê ye û niha îro ro tu jî bo me cihê hêzê ye dixwazim dawî wê ji te bipirsim îro Şehadeta siyasetmedarekî mezin mîna Salih Muslim dê valatiyekî çawa di nava Kurdan de çêke bi taybet di nava siyaseta Kurdan de? Rast e yanî min got em gerek ew yeketiya hilneweşê taybet Hikûmeta Îqlîm, Birêz Mesûd Berzanî, Birêz Bafil, Birêz Mesrûr, Birêz Neçîrvan, em. Sersaxiyê ji wan re jî dixwazin ji ber mîvanê wan bû. Em dawetî Rojava dikin. Dawetî Şehîd Dicle dikin ku gelek caran berê jî me wana dawet kiribû. Em niha careke dîn wan dawetî Rojava dikin. Em dibên li ser va yeketiya gelê Kurd ku di pêşiya siyasetmedaran de bû jî, di pêşiya rêxistinê de bû jî, gelê Kurd yeketiya xwe elan kir çi li derva çi li hundir, va jî bû cê rêzê, bû cê hirmetê. Em ê bi hevdu re sozê xwe nû bikin. Pamber Komîtanê min î mezin, Komîtanê Şehîdan Salih Mislim, pêkhatiyên ku li vê derê jiyan dikin em bi hevdir re careke dîn xwe topî ser hev dikin. Xiyanetê ti dawî jê re tune ne. Kesê xayîn wê bimirin û wê hesab ji wan were xwestin. Gelekî spas dikim mala te ava ku tu beşdarî bernameya me bû me xwest li peyama te jî gudarî bikim bêguman Cihê rêzê ye û bo me gelekî bi qedr e jî. Ez dîsa sersaxiyê ji wir dixwazim û hêvî dikim jî ku di merasîmên bi heybet bo wî li Qamişlo bêye lidarxistin dê hêjayî tekoşîn û keda wî ya bi salan bin û çawa dê ber bi Kobana berxwedêr ve bê û bi çi rengî bêye parastin weke dibêjin spartin bo vê axê we gelek spas dikin. Mala we ava bo beşdarbûna we ji bernama me re.